Serokê me ev heqê he qebûl nekiribû ya Rabbel Alemin bona xatirê vê ezana mubarek tu wan ceza bike bi dunya û axiretê de. Ez Hikmet Encûma bavê Newzet Encûma em xwedanê 34 şehîdî me Robistê me. Ev neh salî me derbas bîn. Hingî berî me dimêne televîzyon û dimêne filone çi kes nehat girtin. Newzet Encû 19 dikeve bîstê lîsa mazî bû. Lîsa sor. Doxuziyo me ew e ev însanana bên cizo kirin. Ev însanî bin qetlîamana kirîn. Biçin ew ji biçin hefsi ve. Çimonê în me çi nekirîn? Her yekê 20 sala ditê î 6 sala ditê î î 40 sala ditê î mehbata ditê. Ji ber çi û qetlîam û 34 însanî me kirî çimonê ew nayê cizo kirin çimonê êk wî jî nakit hefsi ve. Çunki ew xwe ye. Çunki ew xwe ye hemî tişt di destî wî de ne. Hema rojek dê êtin ew jî tê kevit hindê û eynî ku ku li me kirîn dê eynî we li wî jî kin. Em çi bêjîn em wastoyî ne. Biçikên me guneh bî, bi cih bî. Xwedê heke boro mozê tiştekî neyno ve em bixwîn. Em me naşem pê xwe pê xweyî bikî. Ê mezin ev e. Dişê movîn doğum günü û vî de 18 salî û xelas bî. Hegane te çi qila mîşkîn gitek çi bikin. Şey weyne. Çi piştî em zorê gona çey me edalet bi me xweşê bi me keyfê bi. Çiş nexweşê çêno bi bi dayê hefsî û î nexweşê vekit. Me ew dibit. Biçiyo me dîtî êdî em ji xwe nebînî Êzidî jî nebînî. Gel acîgî mezin e, gel çi cij bîro me naçin. Me biçikî xweş rihê xwe xweş dibîn. Xwedê piştî kurê min zalimê min ji qeterê zîkî neve ziyaretê wî ye. Kurê min 23 salî ve ew ji şawetî ke ew ji qut here. Hev ne hem şeş ziyaret în mala me ne. Cî mezin Xwedê mezin ev evî hege poyno me xwe me ji xêre wet xwe. Ev çi biçikî me hemî hî hezî çilêk. Me edalet dibe, me xweş dibe, bi dey nexweş veke. Çi Müslüman nekevin beloy, nexweş dibe. Me keyf dibe. Ya çiyê çiyê ya mayî petere. Çîre pê vela derî barış veke, pê xweş veke. Wij dayî gune ninde gerî ninde biçikî on biçik. Ne boş hêsa diçin. Li me biçikî xwe kevin bile tavsi ve hem hacı çevin gerişim. Gune vîn heme her suhê çoya rencî vîn biçik vîn. Hege çevin dibîdin moze têno me deva terbey ol me xoy. Em ê çi xwîn.